Sabiha Keleş, Rêveberiya Kongra Star a Taxa Hilêliyê. Em xêrhatina we dikin ser va derfeta. Bi rastî weko îro em tev zanin mentiqa Rojhilata Navîn bi tevayî di nav tev û levgerê yanî di nav rewşikê ne aram e. Îro mentiqe giş bi giştî wek Rojavayê Kurdistanê weko bi çava xuyayê îro Dagirkeriya dewleta Tirkî îro dixwaze êrîşên li ser Rojavayê Kurdistanê bike. Hedef jê dagirkerî ji bo gelê Kurd îro bi alî tinebûnê de bibe. Wek bersiv miletên Rojavayê Kurdistanê bersiva vê dagirkeriyê îro bêdeng nemaye. Îro em dibînin Qesedê, YPG, YPJ îro ew jî rola xwe di mentiqê de gelekî bi bandor e. Ev bandorî jî yanî tesîra xwe li ser cîhanê tevayî kiriye. Wek dewletên navnetewî îro ku ew jî kê destek didin vê hereketa me, Wekî Emerîka, wekî Rûsya îro ew jî kê yanî dî ki ev hêza me qewetekî herî mezin di mentiqê de ye. Li ber bi êrîşên herî dijwar îro ev hêza me gosekin ye. Heyanî mentiqe ji DAIŞ'ê xelas kirin yanî bi rastî We qewetekê herî esasî îro di mentiqê de qeweta hêza me ye, hêza Kurd e, hêza Qesadê û YPG'ê ye. Dinya heme ji DAIŞ'a faşî îro ditirsiya. Îro qeweta me, hêza me îro gi qeda ser vê hereketa DAIŞ'ê kir. DAIŞ bi hino hino bi tinebûnê çû, îro dewleta Tirkî bêdeng nema, êrîşê xwe ser mentiqeyên Serêkaniyê, li ser mentiqeyên Til Temirê, li Girê Spî îro êrîşê xwe yê hovane jî pêk tîne. Me dî teyarên girabûn, mada fisforî a spî îro ku bi kar anî, yanî ew made Muharrem Duweliyên bû. Gelek jin, gelek zarok bi vê madeyê yanî bi rastî dilê me do dêşiya. Dema ku me li wan zarokan dinavî, dema ku me li wan jinê ku bi vê madeyê yanî hatin qetilkirin, hatin qetilkirin ser dewleta destê dewleta Tirk. Bi rastî yanî herî êrîşên hovane ku îro dewleta Tirkî di Rojavayê Kurdistanê de hovane pêk aniye. Wekî jin, wekî hereketa jin îro bi rastî jinê xwe isbat kir di vî şerên Rojavayê Kurdistanê de gi şerê sêyemîn e dinyayê de bêdeng nema, jina Kurd bêdeng nema, cê xwe di hemû qadan girt, him eskerî, him siyasî, him aborî, yanî jinê rola xwe yê herî sereke di Rojavayê Kurdistanê de Deng veda dinya û alem îro giş yanî hikmetê din jina kurd jina kurd kini mînak sîstema eskerî ku jin YPJ ana li gelek dewleta li ser yanî ev tiştê me li ser jinên xwe ser cê xwe tebiqînin jin raşna sîleh yanî bandoriya îna gelekî ye bû. Bi rastî heger ku em wek kurd Em nebin yek, em ê herin tek bi tek. Ev gotinik bû. Heger îro Yekîtiya Kurda çênebe, kongrekî netewî çênebe, em ê em ê gavên bi paş dibavêjin, em pêş dinavêjin. Heger Kurd yanî destê xwe deyn ser demîr û wijdanê xwe çar perçeyên Kurdistanê îro em bibin destik, em bibin dilik, em bibin mejîk ku em ê li hemberî êrîşên dewleta Tirkiyê em ê îro bisekinin, em ê bibin qewetik ji hevdû re li hemberî dagirkeriyên dewleta Tirk û dewletên navnetewî ku îro ew jî destek didin dewleta Tirk. Kongreyê Netewî ku li dar keve, yanî hevalê me wek Mezlûm Ebdî wana îro wa jî kê yanî aneka mufewedat hene, rûniştin hene ser kursiya. Di van mufewedata dixwazin yekîtîkê çêkin, yekîtiya Kurda em em ê bibin bi encamekî herî mezin. Em ê bibin bersivik îro li dijî dewleta Tirkî. Em ê wa xewn û xeyalê dewleta Tirkî îro gi dibê ez ê Kurda tune bikim. Wê xewn û xeyalî na negên serî jê re. Em ê ser nika bin, em ê ser piya bin. Ji xwe em gelek şehîd jî kê. Yanî em şehîdên Tevgera Azadiyê em tevayî bîr tînin, em bejna xwe bi hurmet ber ratewînin. Heger ne ji van şehîdan ba jî xwe em nedigiyan vê astê. Asta herî bilind û jor ku dibê yanî miletê ku şehîda teyne wê metirsî ser vî miletî tune be, wê ew mileta bigê hedef û armancê xwe heya azadiya xwe, heyanî azadiya rêberê xwe ku îro di bin tecrîdek herî giran de ye. Em ê jî wekî jin em ê soz bidin, em ê bêdeng nemînin, em ê li ser piya bin, em ê li qada bin heyanî ku em bigên azadiya xwe, azadiya rêberê xwe, azadiya welatê xwe bi dû xeta şehîda di heya dawî.